Eyman. Navê min Melek e, kunê min Ehmed e, ez ferîqê KPC'ê de dilîzim. Bû du sal ne ez hatime vê ferîqê bes va ferîqa kemî hindik ma şeş sala ke heve em dilîzin vê ferîqê û heya niha de înşallah jî heya niha de hîn ferîq nexesîye serî me yî pê bilind e jî. Înşallah niha em bi tûle em yanî vê careke bi tûle rakine hîn heya niha ne em xesîrîne ne berxwedan xesîrîye. Bes înşallah vê dobê em bi tûlê rakin. Hilmî min yanî ez dixwazim yanî ez hûbime topê yanî hilmî kil fetayê ne bes ez hez dikim topê yanî serî dê min û bavê min bilind be ez yanî tim tumuhatê min topê de hebû. Erê tema ez hez dikim topê diya min jî yanî yanî min re got here ez jê hez dikim jî yanî îdî em hevalê xwe em hev re hatine. Erê ferîqê KPC jî pir xweş e. Heya niha de hîn serî me pê bilind e. KPC jî hîn nexesiriyaye. Yanî şiarî me pir xweş e. Em nêv hevalê xwe de ne. Em kêfxweşî jî dest pê dikin û pir xweş e jî. Heya niha de hîn destpêkê jî hîn pir xweş e. Em cara yeke dewrî dilîzin. Li eno hîn berî piştî pênc salan em hîn nadihatin. Bû du salan em ketine vê ferîqeyê. Xwestekê me hîn ne dewrî tenê bê hîn yanî berfereh bibe. Em hîn kêfxweş bibin dewrî. Erê hîn erê hîn em nas bikin hîn yanî em pir jî bilîzin û em vexwin serî me yê me bilind be. Em dixwazin serbilind bin vexwin bes ê muhim jî em hevalê hev in em hev re rûnin bikenin bilîzin.